We çûn çi jê têgihîştin ji vê daxuyaniyê? Bi taybetî dawiya daxuyaniyê de Sirri Sureyya Önder tiştek got divêt li beramber vana divê hinek pêngavên demokratîk bêne avêtin. Ev hêvî a hate ziman. Yanî we çi ji fêm kir? Min tiştê ku min bêştir nivîsandibû min dît. Min gotibû dê Öcalan du daxuyaniya bike. Yek dê bo PKK bike, banga duyem jî dê bo dewletê be. Eger dê Demokratîk bûn bibe dê pkk çek dayîne. Eger pkk çek deyîne jî dê demokratîk bibe. Ev di peyamê de cih negirt lê belê Sirri Sureyya Önder ew piştî daxuyaniyê eşkere kir. Ya girîng piştî vê rojê ye. Ne ku Öcalan îro got dê sibe dê çi bibe. Pkk dê kongreya xwe kom bike, dê pêngavên demokratîk di nav welata bavên avêtin mijara Sûriyeyê heye û ew teksta daxuyaniyê gelek bi hêvî ye û bo girtina wê heyamê ye û Öcalan eva tiştekî bi awayekî zelal anî ziman. Helwesta Öcalan ya pêştir di pêvajoya çareseriyê de û teksta Öcalan ku niha îro da em bi awayekî baştir dibînin dê Öcalan çi difikire. Li wê derê pêştir behsa aştiyê kiribû vê carê jî behsa çek danînê kir. Lê belê divê di nav welêt de divê gavên demokratîk bêne avêtin û pkk çek deyne bi hev re ev gav bêne avêtin.